Şehîd jînin jiyanin bêmirinin. Îro em vê derê weke yekxa jin ji bo şermezarkirina tecrîda li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û ji bo bomberdimana ku li Wargeha Şehîd Rostem Cûdî Mexmûr rû daye li vê derê amade bûne û em ê daxuyaniyekê ji bo raya giştî û çapemeniyê belav bikin. Ji bo raya giştî û çapemeniyê. Weke tê zanîn ji 2014 û şûnde ji Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan tu agahî nayê girtin. Em weke jinên xwendevan yên YXA'yê ji jinê re deriyê azadiyê vekiriye û ji hemû gelên cîhanê re jiyaneke demokratîk avakirinê de paradîgmaya jiyaneke wekhev li cîhanê belav dike Rêber Apo ye. Dijminê ku li hemberî jiyaneke wekhev û jiyaneke azad diraweste, êrişên xwe li ser Rêber Apo zêde dike. Bila hemû kes bizanibe Rêber Apo ne tenê rêberê gelê Kurd, rêberê hemû bindestan e. Niha di cîhanê de mirovên sosyalîst, demokrat û ronakbîr û tevahî jinên cîhan tevlî paradîgmaya Rêber Apo dibe. Dewleta Tirk êrişên pir mezin li ser Apo, li ser Rêber Apo dimeşîne û bi girengkirina tecrîdê dixwaze gel û Rêber Apo ji hev qut bike. Lê belê bila dost û dijmin her kes bizanibe ku em weke jinên ciwan em ê ne tenê heya hevdîtinê, em ê heya azadiya Rêber Apo tekoşînê bimeşînin. Bi pêngava serî hilde em ê deriyê Îmraliyê bişkînin û Rêber Apo azad bikin û faşîzmê bin bixin. Hemû ciwanên çar parçeyê Kurdistanê li derdora Rêber Apo xwe bikine xelekeke ji agir û bersivên mezin bidin dijminên xwînxwar. Em weke jinên ciwanên Kurd heta dawiyê ji bo azadiya Rêber Apo û azadiya Kurdistanê em ê li hemberî dagirkariya li ser Kurdistanê tê meşandin em ê tekoşînê bikin û berxwedanê bilind bikin. Bimre faşîzm û dagirkerî, bimre îxanet, bijî bijî Rêber Apo. بەڵێ بەڕێزان ئەوە بەشێک بوو لەو کۆنگرە ڕۆژنامەنووسیەی کە لە شاری هەولێرەوە ڕاستەوخۆ بۆ ئێوەی خۆشەویستمان گواست.